Diçime stûdyoya me ya Qamîşlo, ji wê derê Mihêdîn Şêx Alî, sekreterê Partiya El Wehdê. Mîvanê min e birêz Şêx Alî bi xêratî. Lê vegera Kurdî ya bilind hate avakirin, hûn li derve ne, hûn û Partiya Pêşverû. Me nerîna Partiya Pêşverû stand, dizanin helwesta wan çi ye. Dixwazim nerîna partiya we bizanibim, hûn ê çi helwestê bistînin? Hûn ê li dervayî lêvegerê bimînin weke opozîsyon yan jî hûn ê bi rengekî ji rengan bikevin nava lêvegerê? Belê. Silav û rêz ji we hemiyan re. Silav. Pêşî mesela gotûbêjê diyaloga kurdî-kurdî berdewamiya wê wek prensîp tiştekî pêwîst e. Giringiya wê her û her li cî ye. Çendî çi partiya me her wiha partiya hevpar, partiya pêşverû em li gel hev çendî em li di nav de bin ne di nav de bin mesela partîtiyê ewa dereca di duyê, dereca yekê Yanî wek prensîp, wek pêdivî ji vê qonaxa em tê de re berdewamiya gotûbêjan ji bo lihevkirinê di çerçewa tevgera siyasî Kurd de li ber ronkayiya hewldanên birêz Mezlûm Ebdî belê ev bi xwe tiştekî erênî ye. Yanî ev ev xala erênî berdewam bê, bê tezengînkirin, neyê beravêtin. Belê. Birêz Birêz Şêx Alî niha hûn li ku derê ne weke Partiya El Wehdê? Tecriba me heye. Ji ber ku çima ez vê pirsê ji te dikim, tu yek ji wan kesan bûyî ku di rêkeftina Duhokê de beşdar bûyî, roleke te ya gelekî mezin jî di rêkeftina Duhokê de hebû, bi qasî ez dizanim. Lê niha hûn li derve ne. Niha hûn li kîjan alî ne birêz Şêx Alî? Hûn ê opozîsyon bin, hûn ê li derve bin, hûn tevlî lê vegerê na. Ez dixwazim bizanibim wê Partiya El Wehdê li ku derê be? Ji van pêşketinên ku gelekî girîng in, gelekî lezgîn in yên çêdibin. Belê. Erê wek te aniyê ziman çi di rêkeftina Duhokê de rola me hebû, balkêş bû ji gelek cîhata re. Her wiha rola me di parastina yekîtiya ew desteya Kurdî ya bilind a ku hatibû damezrandin, em bi dil û can em lê dibûn xwedî. Heya dawî, her wiha di damezrandina ENKS'ê de, yanî di van heft heşt salê derbas bûyî de, di van neh salên borî de, di emrê krîza Sûriyê de, di tevgera siyasî Kurd di Sûriyê de, çi partiya me her wiha hevalên pêşverû jî di damezrandina ENKS'ê de, di rêkeftina Hewlêr yek Hewlêr du de, di rêkeftina Duhokê de, Belê, xwedî rol bûn, partiyekî naskirî ye. Efendim ji roja roj de em berdewam in di xebata xwe de. Lê hûn ê li derveyî hûn ê li derveyî lêvegerê xebata xwe bikin? Hûn ê li derveyî lêvegerê xebata xwe bikin yan jî hûn difikirin ez dixwazim birêz Şêxalî dixwazim bizanibim hûn ê bi riya ENKS'ê yan jî bi riya partiyên Yekîtiya Partiyên Niştimanî bikevin nava lêvegerê? Yanî ti pêşniyarê bi vî rengî ji we re hatine yan jî ti planên we yên bi vî awahî hene? Hûn bi aliyekî ji wan re bikevin nava lêvegerê? Ev nêzîk van di van rojan de ti hevdîtinên fermî, ti Dawet ti teklîfê fermî bo me nebûye ji alî ti hêzan. Lê wekî dî em li gel xwediyê projeyê birêz Mezlûm Ebdî em di têkiliyan de berdewam in. Ew ji we re çi dibêje? Mesela min twîta wî xwend, min twîta wî xwend dibêje hûn nehatine bi dûrxistin. Lê di pratîkê de na hûn li derve ne. Mezlûm Ebdî Çi soz da we? Yanî hûnê hûnê çi awahî bikevin nava lêvegerê? Yanî soza ku dayiya we çi ye? Belê. Belê. Ev proje li hevkirinê qonaxê. Ku ketiye warî pratîkê de çend meh borî ew ew proja nêrîna siyasî ê ku li ser hatiye pejirandin ji alî her du aliyan ENKS û PYD û derdora PYD ew PYNK ew di wir de ji pêşî de em hatibûn bi dûrxistin. Yanî qonaxa pêşî ji danûstandinan Ji diyaloga Kurdî-Kurdî li Sûriyê qonaxa pêşî em û pêşverû hatibûn bi dûrxistin. Em hatin mehrûmkirin ji munaqeşa ru'ya siyasî, nêrîna siyasî. Di vir de çima em hatin bi dûrxistin? Kê em bi dûr xistin ew cîhet xwe nas dikin. Kî ne wana? Ew cîhet baş xwe nas dikin. Kî ne birêz Şêx Alî? Te ne li hundir Sûriyê ne. Ez dixwazim bizanibim kî ne yên ku hûn bi dûr xistin? Nehiştin hûn bikevin nava lêvegera siyasî. Kî ne kurê kê ne qurban ê ku ê ku rêkeftina Duhokê beravêtî kirine, ê ku bûne alîkar ji Îtîlafa Sûrî re ê ku derbazî herêma Efrînê dagir kirine û rojane kiryarên qebhet, rojane binpêkirina hemî nirx û nirxên mirovane, mirovahiyê tên kirin, her tişt tê binpêkirin, ew in xwediyê wê yanî. Baş e. Dixwazim zelal ber ku zelal bizanibim birêz Şêx Alî. Hûn difikirin bi ENKSê re bicivin meselen îro civîna ENKSê û Partiya Pêşverû hebû yan jî PDKSê û Partiya Pêşverû hebû. Ti planek heye ku hûn li hev bicivin pirsgirêkên hene yan jî nerehetiyê ku di navbera we de hene çareser bikin? Bi xwe ti teklîf kesî nexwestiye em hevdu bibînin ji alî Çima hûn naxwazin meselen? Partiyên ENKSê. Baş e çima hûn naxwazin? Kengî Çima hûn naxwazin? Ewana wek pêkhateyek wek beşek ji mîkanîzm û xîtaba îtîlafê ne. Ê baş e çima hûn naxwazin? ENKS tanûke Yanî hûn çima naxwazin ku Ew ji ber ku beşek ji xîtab Belê. Em li gel ji bo hevdîtinan em amade ne. Zanî hemî partiyên Kurd li Sûriye û wekî dî bê teredud, bê dudilî em amade ne ji hevdîtinan re. Zanî Lê ji bo ENKS gavê xîtab û xîtabê îtîlafê lê dibe xwedî e, di vir de dixuyê bo wan zor e, bo wan hinekî îhracî zehmet e ku bi partiya me re rûne. Ê ema çima birêz Şêx Alî yanî binêre niha niha kesekî ENKS li vê derê tune ye. Lê ENKS bi PYD'ê re rûdine, bi PYD'ê re lê vekera Kurdî ya bilind ava dike. Eger ENKS meselen guh bida îtîlafê, ENKS bi PYD re hevdîtin û lêveger û rêkeftin îmze nedikir. Belê. Fen bi xwe em di dîroka partiya me de duh jî îro jî sibe jî ji bo hevdîtinan li gel partiyên Kurd li Sûriye em amade ne bê teredud. Lê em xwedî helwestin siyasî ne wek rêbaz, wek stûna Xîtabê me yê siyasî ji bo lihevkirina Kurd û Kurd li Sûriye, em dibêjin li erdê Sûriye bê, bê bê dûrxistina ti hêzan bê. Em dixwazin wek yanî amadebaşî ji va karûbarê lihevkirinê re çêbibin, kongrek çêbibê. Di vê çerçewê de yanê hewldanên di navbera ENKS û PYNK'ê piştgiriya Mezlûm Ebdî û wekî dî alîgirên Mezlûm Ebdî ji Koalîsyona Navdewletî li dijî DAIŞ'ê bê teredud em li gel in. Ema ji hevdîtinê du alî navbera me wek partî, Partiya Lwehde û navbera ENKS. Em li gel in yanî bo ti tehafuz li ba me nîne zanî. Lê ew ew xwe bi dûr dixin zanî ew xwe bi dûr dixin. Ew na hinek nêrînên wan jî hene muheqeq lê ji bo lihevkirinê, ji bo diyalogê, ji bo zengînkirina diyalogê û bi dê û bavkirina va projeyê lihevkirinê Çimkî ew ti lihevkirin, ti mercî hîn bi dê û bav nebûye, ti hîn pir gelek mijar li holê ne. Yanî ne li hevdîtineke me û ENKSê an partiyên ENKSê maye. Gelekî spas. Gelekî spas. Yanî vir de ev qonax baş e. Baş. Qonaxa diyalogê baş e berdewam. Hûn pê re ne. Gelekî spas, gelekî spas Muhîdîn Şêx Alî, Sekreterê Partiya El Wehdê ji stûdyoya me ya Qamişlo.